Got em ê werin Dêrîka Hemko. Vaye em hatine Dêrîka Hemko. Ev kolana sereke ya Dêrîka Hemko ye. Gelek caran min li stûdyoyên Rûdawê li Hewlêrê gotibû Dêrîka Hemko. Bi taybetî min gotibû Hemko çima? Ji ber ku min wê derê jî gotibû tê bîra we du dêrîk hene. Yek dêrîka Çiyayê Mazî ye li bakurê Kurdistanê yek jî dêrîka Hemko ye. Ev dêrîk e. Ev kolana sereke ya dêrîkê ye. Dêrîk carek yekî dêrîkî ji min re got eger tu çûyî Rojavayê Kurdistanê tu neçûyî Dêrîkê nehesibîne ku tu çûye Rojavayê Kurdistanê. Ez hatime Rojavayê Kurdistanê û hatime Dêrîkê. Li Dêrîkê em geriyan em ên tiştekî bala min kişand. Li vê derê dikanek heye, cihek heye gelek tiştên kulturî yên kelepûrî tê de ne. Xwediyê wê bi xwe koşkar e, jê re dibêjin bavê şivan. Em bi min re derbas bibin, em binêrin ka ev camêra çi karî dike. Cîranên, cîranên, ev cîranên bavê şivan in, cîranên bavê şivan in. Ser çavê min, ser çavê min. Hûn çawa ne baş in? Çawa ne? Ser çavan, ser çavan. Em ji ji xelkê Dêrîk em gelekî hez dikin. Wellahî em pir ji we hez dikin. Carê ji min re gotin eger tu çûyî Rojavayê Kurdistanê tu neçî Dêrîkê yanî hesab bike tu neçûye em hatine Rojavayê Kurdistanê hatine Dêrîkê jî kêfa me gelekî ji we re tê hûn gelekî gelekî camêr in bi rastî gelekî fedekar ev dikane bi min re derbas yên dir ser çavan sax bin ser çavan ev dikane derbas be Bavê şivan e. Bavê şivan merheba. Şev baş. Tu çawa yî? Serê te neêşin. Serê te neêşin. Serê min. Tu baş î? Ser serê min. Tu him em cê re dibêjin koşkar hûn çi navî li vî karî dikin? Ev çi kar e? Ev ha kurmancî dibêjin şeqa. Şeqa. Ha. Belkî erebî be. Ne erebî ye? Şeqa. Solbend. Çend sal in vî karî dikê? Xwedê dore 25 sal e. 25 sal in Ha, bavê şivan vî 25 karî dikê. sal e. De ka ji min re behs bike bavê Em şivan, ev çi ye? mamosta me ev sindane em pê Solan dixî Ha belê ev yê mesela camêrekî pêlava xwe anî mesela em ê jê re çend bizmara lêxin ew ço. Xelk tê hindî karî ew dike yani. Belê belê. Solê belê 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 belê. Ew heye ne? Belê. Û li vê derê ev mekîne ye. Mesela biçek pîneş pêlav kî re divê. Taq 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 em jê re didirûn û ya dî jî mekîneya min a mezin tune ye. Ez pê ev tay jî min ji qel'a Hewlêrê aniye. Ev qel'a Hewlêrê tayê ecnebî me aniye. Ev ev tayê ecnebî ya biyanî ji keleha Hewlêrê aniye. Belê ev dêr ev sûrê hemû tune ye. Min ji qel'a Hewlêrê aniye qayma gelek qayma. Ev ay Sûrî ye. Ev ev tayê mekînê Sûrî ye. Ne pir ne wekî Na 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 bes pê nadirû. De ka bavê şivan. Ka ji min re behsa van bike. Ev çi? Ha belê belê. Ev ev çi? Ev çi? Tiştê kevin te anîne. Ev tiştê kevin. Belê mamosta. Meraqa te çend sal in vî ka vî tiştî kom. Belê mamosta. Belê mamosta. Kamerê binêr. Belê mamosta ji ber çima ev tiştê anîn? 2014 de min mala xwe kiriye muzexana folklorê Kurdî li bajarê Dêrike şexsî ewil im. Bi cê wextê min ev ev tiştê kevnare Min ayîn dayîn ne vê derê. Ti hatiyî dî hatiyê dî hatiyê dî hatiyê dî hatiyê hat vê ca xwedê va dibînin bêjin wellehî filan qet'e li malê cê me hemê ji te re bînin. Tiştê herî kevin emrê wê çend sal e? Li malê heye ew ew tiştekî kevin malê heye min ji qel'a Hewlêrê aniye keçikî daye min emrê 1300 sal e ew ew taca 1300 sal tên hal malê bibînê ew taca mala şahê Îranê birê 1300 sala û hine qet'ê dijî hene emrê 400 saliyê tevnê ne û tifingek jî heye emrê 100 sal û xencerek jî emrê 100 sal û yani xwe diheskî hatê bibînên malê dijê ji ber çi min ev tişê kevnare dayîn nevêdî Miletê vê dî min dibînê û got wellahî filan qet'e cem heye çima ji bavê şima re nayînin, filan qet'e heye çima min nayînin. Ji wextê ev ne li vê dirê bin me'red pê zengîn nabê. Vê muzexana malê pê zengîn dibê. Ev jî her pêlavekî gor lewnê wê em didirûn. Mesela ev reş e, ji derve reş e. Em pê tayê reş didirûn. Mesela ya spî were pê tayê spî bidirûn, ya zer were pê tayê zer bidirûn. Ev ha dirûtina desta berê ye. Ya berê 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 wextê Cizîra Bota cihûa çêdikirin û piştre vê dê Mesîhiya çêkirin û niha kurman çêdikin. Ev ya berê ye. Ev dirûtin e. Müşterî baş in, müşterî gelek in. Elhamdülillah, elhamdülillah. Em rizqê xwe qani'in û şikir ji Xwedê re elhamdülillah. Elhamdülillah. Xelkê wedayê wan, rewşa wan zêde ne baş e. Solê wan biqetin, keve bibin. Tînin, tînin. Her kes nikare here. Her kes nikare here. Sol biha bûne. Belê, belê. Sol biha bûne. Mehê çi qasî derdixî? Wallah ez pê qelemê nanivîsim kesek şîrîkim tune ye. Elmuhim xwe debara me bê. Reqemê ji min re nebêje zêde be jî nebêje. Em nabêjin. Ev çû meselekî pêlava xwe anî hema hesêbeke ev Ev kara ji ku girtiye ji bavê Wallahi na wallahi neştik kesî. Kesek kir neşixulî ma. Na na. Ev keremke mesela vê dê bizmar jê re dê. Xelas. Ha? Em niha mekînê jî bikin xwedê hestê. Ez ber sê ti kesî neşixulî ma. Tu bixwe elimê fêr bûye. Ez bixwe a a. Tu bixwe xelkê Dêrikê yî. Ez bixwe Dêrşewî. Ez Dêrşewî me ez xelkê Hêmata me. Li Hêmata ev 43 sala satîm Dêrikê. Erdê me mane bin avê de. Ji ber bila taze bisewrînê. Û hikûmetê tawî neda me li Hêmata. Û hinek erdê me destê Mexmûriya de ne. Ê Xwedê em ez jî û xeyrê min jî em mecbûr in hatine Dêrikê ji xwe re bişixulin îdara zarokên xwe bikin. Elhamdulillah şikir ji Xwedê re. Baş dikî. Baş dikî. Ev şixulê bizmara ye. Mesela ka bêjî ka hinek bizmar ji pêlevan biret bin.